بێگومان پێکانîna vê komîteyê ji bo organîzekirina pêwendiyên di navbera Almanya û Sûriyê de gelekî giring e. Ev pêwendî bêguman ne nû ye. Pêwendî rasterast piştî rizgarkirinê dest pê kir. Almanya yek ji wan welatên Ewropayê ye ku piştgirî da dewleta Sûriyê, aramî, yekîtî û saziyên wê. Hê di destpêka rizgarkirina Sûriyê de destê xwe dirêj kir û pêwendiyên taybet hebûn. Şandeyên dîplomatîk dihatin guhatin û piştgiriyekî eşkere ya Almanyayê ji bo rakirina cezayên Ewropayê li ser Sûriyê. Bêguman ev komîte di hemû sektoran de ji bo baştirkirina pêwendiyan. Baştirkirina bandora pêwendiyan û rewşa siyasî ya herênî ya ku di heyama borî de di navbera Sûriyê û Almanyayê de hebû, gelekî beşdar bibe. Bêguman ev komîte gelek pisporî, wezaret û sektoran di nav xwe de dihewîne û dê di paşerojê de gotûbêj li ser hemû pêwendiyên Sûriyê û Almanyayê. Çi siyasî be, çi aborî be, çi mijara penaberan be, ango hemû warên ku ji bo her du welatan girîng in, bi rêya vê komîteyê bên gotûbêjkirin. Ev berhem gelekî giring e, îro ev yekem komîteya hevpar e ku li gel welatekî Rojavayî tê lidaxistin. Sûriye li gel welatên weke Rûsya, Çîn, Cezayîr û hin welatên din komîteyên hevpar hene. Lê yekem berbijêriya Rojavayê ber bi Almanyayê ve ye. Zêdetirî 1 milyon Sûrî li wir dijîn. Ku ev jî encama vê nêzîkbûnê ye ku ne tenê di navbera her du hikûmetan de. Belku di navbera her du gelan de ye, ji ber vê yekê ev tac danîn li gelê Sûriyê pîroz be.